Niha em li bazara Sereken ya Keskayiyê li bajarê Hesekê em dixwazin rewşa vê bazarê bişopînin bi taybet ku hîna şer li bajarê Hesekê berdewam e û beşek ji xelkên bajêr jî hîna koçber in. Derbarê vê yekê jî niha bazirganek bi min re ye. Belê roj baş. Ez dixwazim ji te bipirsim destpêkê niha Keskayî buhayê erzanê Kîlwa, xiyara, be'cana, betata digê çi qas? Walla îro ro be'can 25 wereqa bi cumlê tê firotin. Yanî seqfê wê 25 wereqe zêdî wilo tune yê. Xiyar ji 25 heta 15 wereqe tê firotin. Betata zêdî 50 55 wereqe tune yê îro ro. Yanî hala seqf 55 wereqe yê. Yanî esar gelkî baş in. Ji muwatin re baş in, ji milet re baş in. Yanî tê zehmetbûna wilo tune yê. Yanî yanî rizq gelkî erzan e. Belê çi sedema vê erzanbûniyê ye? Erzanbûnê milet derketî bero Qamişlo, bero Amûdê de, bero Dirbêsiyê de. Kes nemaye li Hesekê. Yanî xwêran tune ne, neşwa tune ye, eziyê tune ye. Mayê yanî ev çend hebê ku dora Hesekê ê Salihiyê û Tilhecer ew jî yanî nîvê harê niha venegeriyan. Hîn alem Ji gunda ma gunda ve negeriyan. Ev keskayiya we navxweyî ye ji bajarên wek Amûdê ya ew hûn ji bajarên beravê tînin? Eva ya giş mentiqa me nî Cezîrê, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê dora dora mentiqa me yî tişkî ji derve tune yî. Yanî ana îro ro elhemdulillah eno em ne mihtacî ji derve ne. Îro ro yanî fêkiyê me giş cem me yî. Yanî bes qelemê betata heye, qelemê betata ji me re ji babê tê, ew jî erzan e ne buha ye. Yanî 50 55 wereqe ne buha ye bi cimlê tê firotin. Belê niha hûn bargehên keskayiyê ê ji ber avê hûn tînin ber û bajarê Hesekê di rê heye bi taybet ino şer heye li bajarê Hesekê. Wellahî tev got şer jî heye bes rênin hene em karin têr bînin û em têr tînin jî yanî. Rînin tên heyî di aliyê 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 kewker em derbas dikin. Yani em derbas nakin em derbas dikin. Yani bes em gelkî ezab dibînin heta ku em derbas dikin. Berê cotkarên me nî li hindirê bazirg li hindirê Hesekê em karin bêjin wek dibê li Amûdê li Qamişlê gazinan dikin. Ew dibêjin hûn kaskayiyê ji wan bi erzanbûnî dikirin ne wek wexta ne wek gava hûn ji baza ji bajarên ber avê dikirin. Çi sedema ku hûn keskayiyê ji van cotkaran bi erzanbûnî dikirin? Em xwe jî ji wan nakirin. Em bi umûlet ji wan difiroşin û riziq zêdî taqeta xwe dadikeve mentiqa Hesekê. Êdî zêdî taqeta xwe dakeve ya em ê bavêjin ya em ê bifiroşin. Bes na el efdel em ê bifiroşin çêtir em bavêjin. Yanî îro ro ez karim 100 kîloyî bikirim gava ku 200 kîlo be ez nema karim. Yanî mana iştexalî. Yanî zêdî taqeta xwe dadikeve Hesekê û Hesekê kesên tune yî. Ew miletê ku wek berê û yanî rajin riziq tune yî. Ev keskayiya navxweyî ew derdikeve ji ji dervî Hesekê ya ew tenê li li bajarên wek Hesekê û Amûdê û Qamişlê tenê tên firotin. Ew ana ev rizqê min î dora Amûdê û Qamişlê û Dirbêsiyê dimnê dimnê Cezîrê tê firotin. Gava ku menfetek ji merhaba me derxiste aliyê şemal ew derek din wê yanî hebkekî felah Yanî hekekî bêhna wî derketa. Îro ro tehde gelekî li muzarihê me tê. Yanî muzarih gava ku tê û difroj û fatora xwe dinare tiştek jêr namîne. Yanî kîloya bacana 20 werqe 25 werqe çi jêr dimîne. Mazota wî dernakeve, semada wî dernakeve, kiriya wî dernakeve. Filîna vala îro ro heqê 50 werqe yê. Spas. Spas ji bo te. Belê wek go hat xuyanêkirin go keskayî niha erzanê ew jî ji ber go ev keskayî ji keskayiyek navxweyî ye ji bajarê Amûdê û Qamişlê tê bi ber û bajarê Hesekê her wiha jî firotina keskayiyê li bajarê Hesekê kêm bûye bi sedema şer û beşê beşek ji xelkên bajarê Hesekê hîna ew koçber in venegeriyanin bajarê xwe.